Walidiye Amed'e jibo pîrozbahî yên cejna Nevrozê destûra fermî da. Nevroza Amedê ku her sal bi sed hezaran kes beşdar dibe, îsal wê di 21 Adarê de li qada Nevrozê bê pîroz kirin. Ji bo pîrozbahiyê danîna platformo dika axaftinê ji tê de amadekariyên teknîkî berdewam in. Komîteya Nevrozê îro derbarê amadekariyan de li qada Nevrozê daxuyanî da çapemeniyê. Bi sedan hevalê me di Amedê de xebatê amadekariya Nevrozê dikin. Hanem bawer Nevroza 2017 bi wê wateya xwî girîng wê were pîroz kirin. Destpêkê da serhildana Kawayê Hesinkar li pêş deha qaviye. Dîsa ji îro hemû gelê Kurd bi rêveberê xwe bi pêşengê xwe bi hevalê xwî feda kar. Îro bi rihê Kawayê Hesinkar li pêş deha qa wê vê Nevroza hanê jî pîroz bike. Parlamenterên HDP yên Amed û Ruhayê jî beşdarê daxuyaniyê bûn. Parlamenteran dan zanîn ji bo ku xelk bi dilekî rihet Nevroza xwe pîroz bike, hemû tedbîr hatine girtin. Nevroza 2017 ji bo Nevroza Amedê bi qasî miskalê zere niha mişkilat nîye. Em banga gelê xwe dikin ku ev Nevroza di nava sulhê de, di nava aştiyê de û di nava azadiyê de hemû kes hestê xwe, ramanê xwe li qada Nevrozê dîlanê xwe karibin bigirin. Ji bo yekê jî heya niha li qadê amadekarî berdewam in, wê sebe jî amadekarî berdewam in. Lê ji bona hatina gel, tu astengî em hêvî dikin ku wê nîn bi. Piştî daxuyaniyê parlamenter û rêveberên Partiya Herêmên Demokratîk HDP bi hevra Govenda Ewl a Nevrozê girtin. Ji bo pîrozbahiyan li qada Nevrozê amadekarî berdewam dikin, HDP-yî bang li xelkê dikin ku roja 21 Adarê werin vê qadê û Nevroza xwe pîroz bikin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.